Niha jî em yekser berê xwe bidin Îranê li li Îranê bi taybet piştî merasîmeke cenazeyê ya mezin li paytexta Îranê Tehranê cenazeyê rêberê bilind ê berê yê Îranê Ayetullah Alî Xameneyî bo bajarê Qûmê hate veguhestin. Di demeke demekê de ku Serokê Amerîkayê Donald Trump carek din îhtimala çalakiyek leşkerî li dijî Îranê anî ziman. Her wiha Wezîrê Karên Derve yê Îranê Ebas Araqçî jî ragihand ku gefên Amerîka li hember Îranê berdewam in, eger gef hebin danûstandin dest pê nakin. Piştî merasîmeke cenazeyê ya mezin li paytexta Îranê, cenazeyê Rêberê Bilind ê Berê yê Îranê Ayetullah Elî Xamineyî bo bajarê Qûmê hate veguhestin. Dîmenên helîkopterekê hat weşandin ku tabûta Elî Xamineyî li bajêr derdikeve ku ew jî qonaxeke din a merasîmên cenazeyê ji bo îro hatiye plankirin. Ji roja şemiyê ve Tehran şahidiya merasîmên giştî yên berfireh bûye ji bo xatirxwestina Xamineyî ku di 28 ê Sibatê de li gel çar endamên malbata xwe di êrîşa hewayî ya yekem a Amerîka û Îsraîlê li ser Îranê de hatin kuştin. Doh sibehê cenazeyê Elî Xamineyî di kolanên sereke yên paytextê de hatin gerandin. Li gorî televîzyona dewletê bi milyonan kes beşdarî merasîma cenazeyê bûn. Di nav wan milyonan kesan de çavê xelkê li derketina Mujteba Xamineyî ye. Ji ber ku îro roja çaremîn e ji merasîma cenazeyê Elî Xamineyî lê heta niha Mujteba Xamineyî xuya nebûye. Şîndaran alên Îranê û wêneyê Xamineyî hilgirtin û hinan pankartên sor ên ku sloganên wekî Tolhildan ji bo Huseyn, tolhildan ji bo Xamineyî hildan. Piştî merasîma îro wê berê Elî Xamineyî bidin Necef û Kerbelayê. Ew jî ji bo serdana goristanên Îmam Elî li Necefê û Îmam Huseyn li Kerbelayê bike. Di nehê Tîrmehê de li bajarê wî yê ji dayikbûnê Meşhedê wê were veşartin. Di vê navberê de Serokê Amerîkayê Donald Trump got ku Washington wê yan bi Îranê re bigihêje rêkeftinekê yan jî wê kar biqedîne. Her wiha Trump gefa xwe ya çalakiya leşgerî jî dubare kir. Hevdîtinên nerasterast di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de hefteya borî bêyî nîşaneke giştî ya pêşveçûnê ber bi dawîkirina dayimî ya şer ve bi dawî bûn. Trump li Ofîsa Oval ji rojnamevanan re got, Yan em ê peymanekê bi Îranê re çêbikin yan em kar diqedînin û qedandina kar ji bo me ne dijwar e. Ez tercîh dikim ku peymanekê çêbikim Ji ber ku ez naxwazim bandor li 91 milyon kesan were. Em dikarin di saetekê de pirên wan hilweşînin û em dikarin elektrîkê jî li ser wan qut bikin. Niha pereyên wan tune ne, me pere nedaye wan. Piştî gefa Donald Trump li dijî Îranê, Wezîrê Karên Derve yê Îranê Ebas Eraqcî bi daxuyaniyekê bersiva Trump da. Ebas Eraqcî ragihand ku gefên Amerîka li hember Îranê berdewam in, heger gef hebin danûstandin dest pê nakin. Eraqcî behsa rêkeftina ku meha borî ji aliyê Îran û Amerîkayê ve hatibû îmzekirin kir û ji aliyên Amerîkî re got ku rêzê li îmzeya xwe bigirin. Di heman demê de jî malpera Axios ku agahiyên xwe dispêre rayadarên Amerîkî got ku pasdarên şoreşa Îranê êvara Duşemê herî kêm du mûşek avêtine keştiyên bazirganî yên ku di Tengava Hormuzê re derbas dibûn. Hat eşkerekirin ku du keştiyên bazirganî zirareke mezin dîtine lê tu qurbanî çênebûne.